Berî ku ev bûyerên dawiyê û yanî bendên evê peymana dawiyê werin belavkirin, endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif ji Ronahî TV re da zanîn ku ew van êrîşên bi dest yanî ev êrîşên han bi desteka hêzên navdewletî hatine kirin. Erwekî got ku armanca wan têkbirina Rêveberiya Xweser û hêzên ku cîhan ji terora DAIŞ'ê xelas kirine. Ji bo wê Foza Yûsif bang li her çar aliyên Kurdistanê kir ku xwedî li destkeftiyên şoreşa Rojava derkevin. Helwestekî tê xwestin nedayê nîşandan. Ji bo wê jî em karin bêjin ku her çiqas e veya îtîraf jî nakin lê ev pîlanaya hêzên navdewletî di nav de ne, hêzên herêmî di nav de ne û hemû jî ermanca wan ew ku Ev rêvebiriya xweser ya ku bi îrada gelan, bi îrada jinan û bi tevlêbûna îrada hemû pêkhateyan pêk hatî ji bo tasfiye bikin. Her wiha hêza qesede ya ku bû hêvî û bû her wiha manewiyatekî mezin ji bo tevayî cîhanê dixwazin ku vê hêzê jî têk bibin. Ev şerê ku li hemberî me tê meşandin ne şerê dewleta Sûriyê li hemberî Gelê Sûriyê esas şerekî navnetewî, şerekî herêmî ku dixwazin di Sûriyeyê de şerê navxweyî derkeve. Sûriye carekî din ê bi pergalekî antîdemokratîk, pergalekî dîktator û pergalekî ku mafê gelan û mafê pêkhateya nagire ber çav dixwazin birêve herin. Ji bo wê jî ev pîlan ne tenê li ser Bakur-Rojhilatê Sûriyê, Ev plan li ser tevayî Sûriyeyê ji ber ku Rêveberiya Xweser heta niha wekî mînakekê, wekî nemûzecekî yê demokrasî di Sûrî de û di Rojhilata Navîn de hat naskirin. Ji ber ku di vî şerî de dixwazin îrada gelê me tune bikin, dixwazin gelê me bişkînin, dixwazin ku em carekî dinê di Sûriya ya ku niha dixwazin ava bikin, em bê nasname, Bê îrade, bê ziman û bê maf em tê di jiyan bikin. Em dibêjin ev şereya şerê qirkirinê ye yê ku li hemberî gelê me tê meşandin û di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî de veya pir bi awayekî berçav derket holê. Bersîva me ji bo wan jî ew e, gerekî her însanekî me ku destê wî çek digire ji bo parastina xwe, ji bo parastina welatê xwe, parastina şoreşê xwe, Parastina nirxê ku bi xwîna hezara şehîd hatiye avakirin, gerekî li kêleka hêzê xwe yê parastinê cî bigire. Pêwîst e ku di serî de her sê perçê Kurdistan xwedî li vê destkeftên yê gelê Kurd ku li vê derê bi xwînê hatiye avakirin xwedî lê derkevin. Çawa ku her sê perçê Kurdistanê di dema Kobanê bi ber Rojava ve herikî û rê li pêşiya qirkirinê girt, îro jî roj roja ku em rûmeta xwe yî netewî biparêzin. Banga me ji bo ciwanên Kurd, her kes berê xwe bide Rojavayê Kurdistan. Îro ew nirxê ku bi xwîna ciwanên Kurd, bi xwîna jinên Kurd hatiye avakirin, di bin tehdîdê tinebûnê de ye. Şervanên ku li hemberî DAIŞ'ê şer kirin, îro ji hêlê hikûmeta demkî û hevkarê wê tên hedefkirin. Îro ew şervanên ku cîhan rizgar kirin ji DAIŞ'ê re, carekî dinê ji hêlê hêzên tundrew û endamê DAIŞ'ê ku bi navên rewa êrîş dikin, carekî dinê dixwazin întîqama wê rakin. Roj roja ku em li rûmeta xwe xwedî derkevin. Me soz dayî şehîda. Me soz dayî heval Ziyad. Me soz dayî heval Denîz. Me soz dayî gelê xwe ku em heta ku nuqtak xwîna canê me hebe em serî natewînin. Çawa ku me ji.